Serokê Giştî Partiya Geliya Komarî CHP Kemal Kılıçdaroğlu ji bo dirojana li Diyarbekirê ye. Kemal Kılıçdaroğlu anî bu ziman ew ê ji bo xwestina helaliyê dest bi sefera herêmê bike. Kemal Kılıçdaroğlu danê sibê bi 11 jinên Kurd re ku nûner Ebûqat Karsaz di nav wan de bûn kombûnek taybet li darxist. Serokê CHP piştî wir li navçeya Sûriyê geriya serdana dikandaran kir, gilî û gazindê wan guhdar kir. Ya kucaklaşacağız, helalleşeceğiz, bir araya geleceğiz. Bütün kırgınlıklarımızı gidereceğiz. Varsa birisinin mağduriyeti, o mağduriyeti telafi edeceğiz. Telafi etmek zorundayız. Eğer siz birisi haksızlığa uğramışsa... Yok, estağfurullah. Hepsini halledeceğiz efendim. Hiç meraklanmayın. Allah senin başımıza eksik etmez. Eyvallah. Kriza ekonomîk, bêkarî, feqîrî, gazin tên sereke yên rûniştvanên Amedê bûn. Muxtarê taxa Ziya Gökalpê Muhsin Sanay jî pirsgirêkên taxa xwe anî ziman behsa axaptina bi Kemal Kılıçdaroğlu re kir. محلامه بکاتم محلامه مگازی ارم بروی مجر یعنی کی سورنا محلا خو گو یعنی انا ابو حشتمه دهمه به محلامه da dizi pırdı be dizi o uyuşturucu yani ev zeydeyi ev yazı yani em gerçekten mahalle olarak em mağduren em evkin yani ana hani em için nöbet akam digre Ewi goçuşta bu yüzden go ki go ev ya işsizliği çeydi be işte nebuniye çeydi be yani go inşallah vakti em var em çöz. Serokê CHP paşê derbasê mala dengbêjan bû û li wê derê goh da kilamên dengbêjan. Kemal Kılıçdaroğlu paşê beşdarê civîna endaman û yê lawan bû. Sibê jî bi nûnerên rêxistinên sivîl re civînek taybet li dar dixe û ji wir jî wê derbasê bajarê Rihayê bibe. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.